Belê temaşevanên hêja li ser mijara Efrînê û pêşhatayên dawî niha me mêvandariya Mamoste Azad Osman endamê Encûmena Xwecihî ya Navenda Bajarê Efrînê kiriye. Dem baş mamoste. Dem baş. Mamoste Azad ez dixwazim ji te zanibim sedemên rodana şer çi bûn? Anha ji berî vê 20 roja ew îtîlaf hat Efrînê. Wefdekî ji îtîlaf serokê îtîlaf bû, Nezîr Hekîm bû, erkanê cêş hur hat me re rûniştin em endamê meclîsê Efrînê giştî. Me tiştek xwest, me xwestekê me divê va ketayê bi nav vane di bin siyê îtîlaf de bin siyê hikûmê weqet de dibê jê re bendek were dînan bes ev tiştê kirin xelkî xelkî Efrînê. Eger diziyê çeteliqî ye ya xelk girtine ji bo pera me wiha xwest yanî me got ev xwestekê me ê tev muhim dibê va çekdarna ê navî xwe derketine tişt kirine derkevin ji dervayê Efrînê û ê din muhasebe bin yanî eger kuştin çi kirine ew îşê we ye. Piştî wê bi demekê xeber gihîşt me got emeliyakî hazir dibe. Emeliyak hazir dibe, emeliyak eskerî ki kanibe va ketî bi dervayî seyterê, kontrolê hikûmê muweqetê werin yanê tehcîmkirin ew heddekî jê re dînin. Me zanî berî bi çend saetan me zanî hazir tî çêbû ev grûpê çûyî şer kirî bi Herar Şerqî re ji hêzid cêş hur pirayîya bûne. Gelek ketîbe muşareke kir tê de. Û saet 12 bi şev hazirtiyê kirin û şer dest pê kir. Lê wan bi baweriyê wan wa şer ê weqas ber xwe neda. Îna nekirin ew cemaetê wa grûpê Ebû Xewle ber xwe bide. Ji ber ku şer di nav mala de bû. Xelkê medenî gelek hebûn. Fe we tirsa hişt hin cara sîlehên guran bê bes manê namakê jê re bişînê ino teslîm bin û hin cara wan jî hazirtiyê xwe rind kiribû yanê Ebû Xewle hazirtiyê xwe kiribû şer bike berdewam ke. Lê tiştê bûye me dî saet bi dirêjî da wan digot belkî 48 saet du roja va şere biskine. Lê baweriyê me da wa hesabê hatine kirin me got ti carî nikanê biskinî va şerê zû zû. Ji ber wê duhû bi şev me mubadera kir em Rabit el Musteqilîn el Kurd em û serok eşîrên Efrînê hinek ereb hene hinek imêratî ereb hene me mubaderak çêkir me got dibê em va çekdarna biderîn ji Efrînê vê şer berdewam kê yanî şer biskine û bikişên. Xêrî wê rê li pîşê me tune bû. Istimrariyê şer berdewamiyê şer yanî medenî pir ê deheye bidane. Grûpa Şohda Şerqiyê gelo ji Efrînê derketin mamoste? Ew aîlê xwe ve derketin roj sibê saet 5 sibê îtîfaqê bi ser ket. Derketin aniha merheleyekê çûn Cindirêsê û ji wir rê xwe belkî Idlibê yanî zêdetir îhtîmala mezin hen Idlibê. Belê. Baş e. Mamoste Şohada Şerqiyê bi tenê ew bi binpêkiran radibûn gelo ev e heşt heyvin gelek binpêkirin li li heşt li heft navçeyên Efrînê têne pêkanîn. Bi tenê Şohada Şerqiyê bûn yan hate tespîtkirin li ser wan? Na ev xwestekê xelkê Efrîn niza xelkê Efrîn rûniştî ê min ofîsê min ev ciyê ez lê heta mektebê min fîşek lê ketibûn hatî şelandin yanî ciyê ez lê. Lê tiştê muhim ji wir de dest pê bikin xwestin ji şerqiyê de dest pê bikin. Lê gelek ketîbe mutewerrit in û nav hene li cem li cem cêşên hur cem erkanê cem giya hene nav xelkid mutewerrit ji her hêzikê her hêzik cêş hur Ketîben hene nav de întîhakat kirine. Navî giya ye. Baweriyê min hemle ê mezin bê ki berdewam kê. Yani eger to dax çênebin hemle berdewam bê û mumkin nêzîk 48 50 ketîbe ê ew bê muhasebe bê. Baş e piştî wî şerî gelo niha rewşa rojane çawa ye? Elektrîk, enternet, av tê dabînkirin? Na tişt her tişt vegerî, her tişt vegerî lê tiştê muhim piştî şer. Gelek spas ji bo Azad Osman, endamê Encûmena Xwecihî ya Navenda Bajarê Efrînê.